Belê niha ez li gundê Aşmê me ku niha amadeyî ji bo dewreyeke hevbeş, gereke hevbeşê nû li vir tê kirin ku vê derê niha leşkerê polîsê leşkerê Rûsî ne li ber sînorê Tirkî ne. Niha li vê derê leşkerên Rûsî ji bo ku rê vekin cîhazê fehskirinê ji bo ku binê ka vê yekê bombe hene tune ne. Piştî wê dê dewriya Tirkî jî derbase axa Rojavayê Kurdistanê bibe. Ji vê xalê dest pê bike here ber ve Rojava piştî pişt re jî ber ve Rojhilat biçe. Pê re jî derbas bê nifsî vê xalê di vê xalê vegere axa Bakurê Kurdistanê. Berê niha va gunda gundê Aşmê ye ku li ser sînorê Tirkiyê dikeve. Welatiyên vî gundî hinek gilî û gazinê jê dikin ji derketina dewriyên hevbeş ji vê xalê. Niha yek ji welatiyên vî gundî bi me re ye, gundê Aşmê. Em dixwazin bîtir nas bikin. Yanî gilî û gazincê wan çi ne, daxwaza wan çi ye? Merheba. Niha li vê derê dewrî her car gav ku li rojavayê Koban derkeve di vê xalê derkeve. Gilî û gazincê we hebûn, gilî û gazincê we çi ne hûn, daxwaza we çi ye? Daxwaza me ji hemû dewletê alemê re ino rehetiyekê li me din em miletê Rojava em rehetsiz dibin xasete gundê Aşmê dewriyetan destpêkê te dî ev tirba Sultan Selîme li milê Qereqoz a Buhanî kirine gund gund hemû yanî xerab kirin 160 donum erdê gund birin û yanî tikê bike hesabekî tikê bê îhtîlal kirin yanî. Yanî îcar gund gişkî rehetsiz dibe yanî ça rehetsiz dibe xistin hundirê gund yanî çûn û hatina însanan a jinan a zarokan yanî hemû kesê di gund de rûniştî rehetsiz e yanî gund yanî dike bê çawa bê yanî hema bînê mîvan in em îro li vir in siba ne li vir in. Hema ku teqinî derdikeve gund kesek namê. Yanî ha binê li ber çavê wê zate her hemû xanû gê hatin erxandin gê hatin pirekî wan hatin teqandin û top û tang û mermî hemû li xaniyên dikeve li malan dikeve. Spas. Belê gor ku mîvanê min jî anî ziman gundê Aşmê berî ku tirma Siltan Selîm ji Qereqozaq werin Haniyatê derbasa vî gundî kirin. Ev gunda dûrî nêzî 160 donim erdê gund birî çûn û tê de xaleke xwe, bargeheke xwe ya eskerî, leşkerî li vê xalê çêkirin. Ev yek jî dibe cihê nerazîbûnê xelkê. Dibe ku ketin yanî navberî malê welatiyan û bargeha Tirkî tenê nêzî 10 mîtro hene. Ev yeka jî dibe him cî metirsî û cî nerazîbûna xelkê ku dewrî jî ji vê xalê derdikevin. Zarok, jin, kesên temenmezin di wê dikevin metirsiyê ku bûyerek were çêkirin.